Hev demê boş hevalêt berêz û ezîz. Ev rikê em ê li vê re dê teknolojiya pêşixîn Kurdistanê inşallah. Me li bere em teknolojiya li Kurdistanê derixîn. Ne tiştê xelkî bû me bê. Me vê em xwe tiştê xwe çêkîn. Ma em çi ji wan kêmtirîn? Em jî mirov in, em jî mirov în. Vêca ev e nuke mobayl e Nokia ye. Ez dê rabim nefsî vê mobaylê çêkem. Ewropî tu nizan em Kurd jî zanîn û înşallah dê teknolojiya berdewam bîtin li def me Kurda dê bi ser kevîn. Ev e nuke mobayla Nokia. Eh. Dê dest pêkê qofê piştê jê vegey. Piştî hingê patriya dê ne dê dê tamrînî da saeta wê jê neştin. Ha ha. Ew tamrî. Piştî hingê dê patriya ji ber îniye der. Paş sîm kartî. Ew me sîm kartê xwe jî îna derê. Piştî hingê qofê singî jî dê jê vekey. Ha. Ah. Ah. Ev e piştî hingê dikma jî. Ev e mobayl ma ra birît. Em dê mobaylê çêkîn. Ev tenê nizan çêkîn. Em jî dê çêkîn. Ya Allah. Piş ewil car dê dikmê xwe dirist danî. Kevte ser reqema dirist. Ha ha. Nike ev e dirist e. Piştî hingê qofê singî dê êxiye. Bes dirist keftê. Do dikmê wê tesîrê nebin. Baş e. Ev e me dikmê wê jî êxistinê. Qirrênî şemî rexa bêtin. Da dirist kefte cihê xwe. Dikmê xwe caribîne diristin. Piştî hingê dê sîm kor dîkeyne ber. Sîmkor jî dê li dîf bike ber bilakis nekene ber baş e. Ev me sîmkortê xwe jî kire ber. Ya Allah. Eh ew çû ber. Piştî hingê podiriyê. Podirî jî tu hosa nadanî. Dê aha hosa danî. Ev evê dize evê dize her sê mirabbe. Kevne van her sê ku. Baş e. Aha ket. Eh. Piştî hingê qofê piştê dê dirisê xiyê. Ev nokiya şet vê mirabbe de. Eh. Ah. Ew qirrînî jî hat ew çû tê de. Ev dik masoriya jî çû jî dikmê me biçekî be sere berin bes dest pê ke. İnşallah dê dirist înî çêkeyn. Piştevaniya ew piştevaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê. Dik masor dê dewsînî dest xwe liye ser heta şol ketin. Eh ev şol kir. Baş e. Nayê ev dest ev xilas bin. Hema tulaxir sorê dê ser bişt. Ha benike şol kirê. Heskî sayî gote çend kort bere. Hema sakîrê kama çend dil bere. Çend bere? 67 dinar. Bêje 30 çirkeyan jî bişê tu ka jî firêkê. Rıcu elêv de. A a evê dikmê û gel vê. Ew de qufil kirin. Tem me qufil lawhid el mefatih. Ev em ev mobayl çêkir. Ev tenê nizan çêkenê. Mobayl Nokia nefs ya wan. Ma tenê nizan çêkin. Em kur jî şarazayne. Em mirovîn wekî wan. Ma çi tiştin? Vêca hevalê berêz înşallah dê berdewam bîn ser teknolojiyayê dê pêşêxîn û hîvî şaken harîkariya me bikin ji navê madî ve manewî ve em hîvî ji hikûmeta herêmê Kurdistanê jî dikin çavê wan me bitin me piş ve me piş guh ve naavêjin çavê wan teknolojiya bi dahênanê berdewam înşallah dê boya vekin û hîn ser serê me hatin.